نویسکاری، چیروک، رمان، وشانگریه کردی مولود آیکوچ بمرایه. مامۆستا مولود آیکوچ مرحبا بخیراتی. بناو خیری دبید سرکفتن از خازم شواره. مالاتیاوه هر هبی. تو هم نویسکاری و هم جی وشانگری نوسا وشانخانه و هیا آر جرد بیشن. اری هم نویسکار هم وشانگر هم تقاضا زمان دجی هم خبرتان دمشین. ایجا به صورت اوسا کرت نویسی که البردستی من در حقیقت از همه بخونیم و پاشی هم اوسا ام بکیون نوا صحبتیم. د سال 1963 ده مامۆستا مولود آیکوچ لگوند باسکا گریدای گمگمه وارتوی لموشی هاتیه دونه دبستان سرطایی لباسکا خواندیه پیشراجی لخارپتی دوماندیه دبستان ناوینجی لملتی قداندیه پیشراجی د سال 1984 ده زانینگه ها 100. یلی لوانه بشه مامۆستاییه دبستان سرطایی قداندیه پیشراجی لزانینگه آنادولیه بشه مامۆستاییه زمان ترکی قداندیه مامۆستاییه پسپور زمان ترکیه جی هروا نوسا اری هینجی لزانینگه استانبول دبشه پیشوچونا زاروکان ده خواندن خود دومینه کمالیه مافی مروان انستیتویا کردی استانبول ده روبری کریه ده قرصا تایبت یا زمان کردی استانبول ده جی مامۆستاییه کریه جسال 2000 ورول سر زمان کردی خباتی خود دوماندیه گلک نویس خباتی وی ده روزنامه کوارین جور به جور ده ده مالپرانده ده پرتوکانده هاتنه وشاندن ده آمده کرنا ریزه پرتوکین هینکر دوی در وظیفه گرتیه بخناو آلتونره وشانخانه آریا اینلار آوا کریه ده نوا خباتین وشانین آری دجبو زاروکان کوارک درخستیه بناوه پرپروک نوسا جوانزار جی هیا جوانزار جی او جی بویاوی گلک خباتین لسر زمان هنه بوان خباتین زمان را هم مامۆستاییه دبستان سرطایی هم جی مامۆستاییه زمان کردی کریه هم جی به سیاست را علاقه در بیاد وینا بریده جبر خباتین خواهی سیاسی ده مه و نیوان ده زندان دمایه لناوچین استانبولی هم سروکاتی کریه ده سیاستی ده لناوند وکی پروردکار HDP وظیفه گرتی هری داویجی سردمکی هف بردفکیا هدکی یا باجر استانبولی کریه هیچی بکاری وشانخانه آری را علاقه داره وکی دین گرک برهمی تهنه ناوی اونجی هنه تشتی کو لوی دیری زیده بکی یا تشتی کو مجبور کریه مامۆستا در حق جیانات ده خباتین ده Yani jibili ve hinci bir zaman re u bir siyaset re alakadarım. Siyaset u zaman be hevre demeşe jiber kumrov nikare siyaset u zaman ji hev kut bike. Zaman bu khas siyasete yani tekoşina zaman siyasete xebatên zaman siyaset bixwaye jiber wê sedemê em hinci her duyan be hevre demeşînin yani hew giring e bi rastî pêvajo jî giring e. مامۆستا ev enstitûya Kurdî ya Stenbolê çima di salên nodî de di dema zext û zora dewletê de zêdetir aktif bû niha xebatî wî kêm in yan em nabînin yan jî bi têra xwe xwedar naxin pêş çi ye mesele? Yani mirov dikare bi vî awayî bibêje helbet di salên nodî de xebateke destpêkê bû gelek hêja yên wek Musa Anter, Feqih Hüseyin Sarnıç, Sami Tan, Zana Parqînî û melayên me yên ji medreseyan mezûn bûne li wir bûn xebatên xwe dimeşandin xebateke destpêkê bû gelek giring bû gelek alaqayek nû hebû wê serdemê piştî 10 sal yani 10 sal berê niha li Tirkiyeyê hin qanûnên em bêjin ji aliyê ewlehiyê ve derket ev qanûnên ku derketin pêşî li hin xebatan girtin bi rastî ji ber wê sedemê jî ji ber zor û zexta desthilatdariya hikûmetê hin xebat erê em nabêjin sekinî lêbelê hin xebat hinek din ji berê kêmtir meşiya vê ew ê zor û zextê di heman demê de bandorê li gel jî kir gel jî têkiliye xwe bi saziyan re hinek wê çerçeveyê de ji ber wê sedemê jî mirov dikare xebat heye kedek mezin heye lêbelê ji ber van zor û zextan hinek din kêmtir bûye lê jî îro pêve ew ê zêdetir bibe mezintir bibe. Niha di vê pêvajoyê de mamoste êdî eger şer û pevçûn em hêvî dikin li welatê me bi dawî bibe
ji bo perwerdeyî meydan dîmîne ji wera amadekariyê we çi ne pişt divê pêvajoyê de wezîfeya ku dikeve ser mamosteyan merû çawa bike yani êdî wextê ku şer û pevçûn bi dawî bibe xebata herî muhîm êdî perwerdehî ye ne wisa mamoste merû çi dikare bike yani ew heyecan heye li cem we Yani bi rastî mirov dikare vê bibêje di serdema TZP Kurdî hûn jî baştir dizanin duê serdemê de di bingeha xwe de amadehiyek bi vî awayî hat kirin ji dibistana destpêkê heta zanîngehan bi rastî xebateke bingeha xebetekê hat danîn niha jî mirov dikare bibêje hema bigire duî warî de xebat hemû bi dawî bûne divê çarşeveyê de heke derfet derkevin holê ev jî bi têkoşînê derdikeve holê derfet derkevin holê mirov dikare divî warî de xebatan bi rêk û pêktir bimeşîne mirov dikare pêce li rojava jî divan waran de gelek xebat hene li mexmûrî gelek xebatên bingehîn hene yên ku mirov bikare jê sûdê bigire li Tirkiye gelek xebatên divî warî de hene yani bi gelem perî amadehiyek heye ya dema ji aliyê qanûnî ve hin tişt biguhere li Tirkiye mirov dikare ji her alî ve van xebatan bide meşandin niha di Tirkiye ev jî bi têkoşînê pêk hat yani divê mirov nebêje dewletê di zanîngehan de kurdolojî vekirine ev bi têkoşînê pêk hatiye di hin zanîngehan jî xebat hene lêbelê xebatên zanîngehan hinek din qesdirin ji xebatên mêyîn enstitûyan yani tenê nel Stenbolê gelek xebatên enstitûyan hene xebatên zanîngehan qesdire ew jî me mînak digirin wek çavkanî enstitûyan mînak digirin mirov dikare wer bibêje ev jî diyar dike ku em gavek ji zanîngehan pêştetirin em dikarin wer bibêje Jîhandina mamosteyan tiştekî zehmet e çawa ye mesela sibê du sibê dewleta Tirkiye biryar bide dibistanê Kurdî dikarin werin vekirin merû çawa dikare di nava demekî kin de mamosteyan amade bike mamosteyan bigîne tabii pêdiviye me bi 100,000 mamoste heye xebatekî wisa hatiye kirin yani bi rastî mirov dikare bi vî awayî bibêje ev demek dirêje li Enstitûya Kurdî ya Stenbolê xebateke bi vî awayî heye destpêk di sala 2000 de bû ez şaş nebim komek mamoste biqasî 40-45 mamoste cara yekemîn ji bo dersdayînê li Enstitûya Kurdiya Stenbolê tevlî perwerdehiyê bûn ew destpêk bû piştre jî xebatên TZP Kurdî wekû min got bi xebatê TZP Kurdî ve girêdayî hin xebat meşiyan dema ev kursên fermî vebûn duê serdemê de hin xebat meşiyan piştî wê jî di Enstitûya Kurdî bi Enstitûya Kurdî ve girêdayî Kurdî derên me hebûn ji aliyê dewletê ve hatin girtin di Kurdî deran de bi sedan bi hezaran mamoste hatin gihandin û belge hatin dayîn niha jî ew xebat ji berê kêmtir be jî bi awayek îsa didome yani mirov dikare di deme Kurd de niha jî hene yên ku jî enstitûyên me min gotûbû enstitûyên me gavek ji zanîngehên Tirkiye pêştetirin niha jî heke derfet hebin di deme Kurd de enstitûyê me dikarin bi sedan bi hezaran mamosteyan bigihînin yani zanîngehan dikarin xebatan bimeşînin yani aliyê Kurdan hazir e tenê bila şert û merç hazir bin ji bo ku perwerdeyiya Kurdî dest pê bike mamosteya minek basa xebatên te bikin niha çil berdestê te pîlan û projeyê te tu nal ser çil xebitî weke pirtûk weke berhemên edebî yani bi rastî ez zêdetir li ser ziman dixebitim ji sala 2000 vir ve li ser ziman dixebitim min rêze pirtûkên xwe bixwehînkirina Kurdî kendî kendine Kürtçe öğren ev jî çima min xebatekê bi vî awayî meşan dema ez di enstitûyê de bûm tiştek bi vî awayî derket holê min dît ku gelek gelên me nikarin bên enstitûyê an jî cihên ku kursên zimên tê dayîn biçin wir û ziman hîn bibin duê çerçeveyê de min xwest ku herkes bikare di malên xwe de jî li ser zimanê Kurdî xebateke bimeşîne û zimanê xwe di malên xwe de jî bikarin hîn bibin yani mirov dema li lîteratûra an jî pirtûkên cîhanê dinêre di hemû zimanan de xebatên bi vî awayî hene ku kes bikarin di malên xwe de jî hînê zimên bibin di vê çerçeveyê de min du pirtûk amade kirin kendî kendine Kürtçe öğren ango xwe Kurdî hîn bibe di wê çerçeveyê de ji bilî wê jî
براستی د چارچوبین دن de jî hin xebatên min hene niha jî ji bo zarokan hin xebat berdestên min hene em bêjin dîsa di çarçobeya xwe hînkirinê de ye ji bo çîrokên ku çarçobeya perwerdehiyê de ne berhevkirin di çarçobeya perwerdehiyê de ji birî wê jî ferhengek destan amade kiribû ferhengek biçûktir herkes bikare di destê xwe de jî bigerîne bi ser wê xebatekê min heye ji birî wê jî kartên hînkirina zimanê Kurdî di wê çarçoveyê de xebatên min hene yani bi rastî gel dema em behsa nivîskariya Kurdî dikin an jî nivîskarên Kurd dikin herkes behsa çîrokan behsa helbestan dike her Kurd helbestek dinivîse helbet ez wî bibêjim yani zêde erî di wê çarçoveyê de jî xebatek min çê bû lêbelê Ama xebata mirov bibêje ev xebata helbestvanî an çîrokvaniyê nebûye awayî tenê pirtûkek min a çîrokan hat weşanin ev jî demek dirêj demek berî bû ew xebatê min behs dikin ji bo fêrbûna Kurdî ev sistemekî ne klasîk e mamoste na edî mesela cîhanekî dijîtal dest pê kiriye aqlê çêkirî çêbiye mesela xelk bi aqlê çêkirî ziman fêr dibe ama hûn hê jî behsa pirtûkan dikin pirtûkên berdesta ê nivîskî hûn difikirin hinek dijîtalîze bikin van xebatên xwe heye amedekariyên we yani helbet ew jî heye ji bilîvê jî di heman demê de ez li ser hin malperên YouTube'ê hin jî dersên Kurdî didim bi armanca me ew ku bi her alî ve em xwe bigihînin hemû Kurdên ku li ku derê dimîne ji ber ku YouTube hinek rêbazeke cuda ye mirov dikare bi rêya YouTube'ê bigihîne hemû Kurdên ku li cîhanê dijîn Dve çerçeveyê de xebatê zimandayîna nê berdewam e ez hîn jî wê berdewam dikim lê erî rast e divê ji aliyê dijîtalê ve jî hin xebat bêne meşandin ji ber ku ew qat bi rastî qadeke qers e em Kurd zêde di wê qadê de naxebitin hinek din divê em wê qadê geçtir bikin ji ber ku hîn jî dema em dikevin ew malperên ku li ser zimanê Kurdî dixebitin em dikevin yani têr nake bi rastî jî hinek divî warî de divê kesên ku bi spor divî warî de hin pêşî ji me re ve bike ku em jî bikarin divê çarşoyê de xebateke baştir bimeşînin ji ber ku erê rast e gelek salên ser ziman dixebitin lê em bi awayê klasîk xebitîn divê nişên nû divî warî de hinek pêşî li me veke me ji aliyê pirtûkan ve pêşî li wan vekir divê ew jî ji aliyê teknolojiyê ve pêşî li me ve bikin. Medya civakî tiştekî dine, dijîtalîzasyon tiştekî dine. Mamoste eger van berhemê we bikeve ser medya civakî dijîtalîze bibe, ev aqlê çêkirî dikare buxa wana pêş bixe. Mesela edî problema wergera Kurdî hema nemaye. Du tekstekî bi Tirkiyan jî bi zimanekî biyanî datî ser Google dibe yan jî malperên din dibin. Pir xweş dikare wergerine. Ekîbên we, heval û hogirên we ê ku bixwazin bikevin têkiliyê bi xwediyê van merkezekî, navendekî heye tune nizanim. Ama mirov çawa dikare pêş bixe. û ji bo ku ev şîrketên weke Google yan jî ê din bikarbin zêdetir giranî bidin Kurdî. Mirov nikare xebatekî dîplomatîk ewsa bide destpêkirin ji bo pêşxistina Kurdî. Yani bi rastî dema em behsa weşanxaneyên Kurdî bikin weşanxaneyên Kurdî hem ji aliyê hêza xwe ve hem ji aliyê abolî ve hem ji aliyê teknîkê ve gelek xasin bi rastî mirov dikare bêje ew hêza weşanxaneyên Kurd tune ku divî warî de ew hêza nivîskarên Kurd tune divî warî de xebateke bi vî awayî pêş ve bibe ji ber ku ev xebat ji aliyê aboliyê ve hêzeke dixwaze bi rastî jî yani ew hêza ku nivîskarên Kurd rabin divê çerçeveyê de bi serê xwe xebateke bi vî awayî bimeşîne tune lê bi gelemperî mirov dikare bibêje wek xebateke hevpar wek xebateke tevgerê heke ev xebat bê destpêkirin bingehek mezin derdikeve holê divê wek xebateke hevpar wek xebateke tevgerê ev xebat bê destpêkirin û bûyî awayî bi ser keve ji ber ku divê çerçeveyê de nebe yani mirov nikare bêje di tu weşanxaneyên Kurdî de ew kadroyên ku bikare van xebatan hemûyan bi hev re bimeşîne tune ye
yani de weşanxaneye herî mezin ya Kurdî de jî herî zêde sê-çar kes dixebitin ew jî têra wê weşanxaneyê nake. Ev jî pêşerojê çareser dibe, yani mirov dikare bibêje mînakeke em bibêjin dewleta Tirkiye 100 sal heye. Dewleta Tirkiye dema dest pê kir kesê ku bikare dersê bide tunê bû. Yani kesê ku xwendin û nivîsîna wan hebû diçûn ti dibistanan da dersê didan erê niha rê û rêbaz Mamoste te teknolojik balk şan ser halekî gelekî girîng. Niha meseleya ziman, meseleya tiştê ku hemî me behs kir, dijîtalîze bibe ev meseleya ku em di nav dane zimanê me. Ne mesela Bakurê Kurdistanê tenê ye. Mesela Rojavayê Kurdistanê ye, Başûrê Kurdistanê ye. Ev jî dîsa me dibe digerîne tîne ser meseleya netewî. Bütçeyekî netewî lazim e. Ev ji gotinê te derketin holê. Komîteyekî netewî lazim e. Yani şêwrekî. Ama qet nebe komîteyekî pir berfireh ya ji bo pêşxistina ziman lazim e. Ji wan re bütçeyekî lazim e. Ji wan re kütüpxaneyekî netewî lazim e. Ev hemî girêdayê hevûdin e. Pêdivî heye ku mirov bi Başûrê Kurdistanê, Rojhilatê Kurdistanê, Rojavayê Kurdistanê re bikeve nava tekiliyê. Ev hemî derketin holê. Hûn çawa dibînin mirov çawa dikare bike? Yani xebateke wisa heye bingeha vê xebatê bi TZP Kurdî re dest pê kir bi rastî mirov dikare wer bibêje. Erê her şixwast ku dem bi dem pêşî li vê xebatê hatibe girtin jî ev xebat hinek di ketibe asta sekinandinê de jî lê ev xebat her domiya ye. Mînak ez bibêjim teklî vê xebatê hem bi Ewropê re hem bi Rojava re hem bi beşên din re heye. Lê ev hîn mirov nikare bibêje di wê çerçeveyê de ew hêza ku bikare van xebatan hemûyan fêk bîne negîştiye wê astê lê xebat heye di wê warê de tevgereke jî heye hatî avakirin xebatê xwe jî dimeşîne lê dest e divê hinek din bê bihêzdarkirin ji alî aborî ve ji alî teknîkê ve ji alî teknolojiyê ve hinek din divê bê pêşvexistin û bi qadên din re têkilî hinek din divê bê xurtkirin ji ber ku hinek di çerçeveya em bêjin hin komisyon tê avakirin lê belê komisyon dema tê avakirin jî piştî hin zor û zextan komisyon an belav dibe an tê asta belav kunî. Lê ji îro pêve ew ê xebateke hevpar bimeşe. Ji ber ku bê xebateke hevpar mirov nikare ne zimanê Kurdî ji aliyê perwerdehiyê ve ji aliyê pêşvebirina ziman ve ji aliyê rojnameyê ve ji aliyê televîzyonan ve ji aliyê din ve mirov nikare pêşve bibe. Yani mînak dema em behsa zimanê Kurdî dikin dema di salê 2000 de xebateke ji bo perwerdeyê hat dest pêkirin wê demê kesê ku bikarîba zimanê Kurdî dersên zimanê Kurdî bidin jî bi qasî pêçiyên destê mirovan kêm bûn bi rastî jî ev gav bi gav mezin bû. Ji ber wê sedemê jî wekû we got divê xebateke hevpar û hemû beşan hemû qadan di nav xwe de dihewîne û derfetên ku bikarin xebatên xwe bimeşînin peke bidin destê van kesên ku dixebitin wê di wê çerçeveyê de mirov dikare bibêje ew ê xebateke mezin derkeve holê û ew ê jî bibe bingeh jî heye tenê divê bingeh hinek din mezintir bibe divê bingeh hinek din hemû qadan tekre bin bana xwe sîwana xwe û di wê çerçeveyê de jî xebateke hevpar bê meşandin. Di wê çerçeveyê de bi demek kurte ev dikare hemû pêk were ne ew yani tiştek zahmet e ji ber ku bingehek mezin çêbiye tenê divê em hemûyan bigihînin hev dibin sîwanek de bê xebatê bimeşînin. Mamoste bala teliyê ji sohbeta me encameke siyasî derket. Çi dibe bila bibe sînorên di nava Kurdan de wateya xewenda kirine. Mesela tenê mesela ziman wekî numune ji sohbeta me derket ku Kurd mecbûrin di nava tekiliyê de bin bi hevra. Mecbûrin komîteyên hevbeşa wa bikin ji ber ku aliyê wan ê hevbeş hene. Ziman herkesî alaqedar dike. Kurd mecbûrin bütçeyek netewî veqetînin ji bo ziman. Pirtûkxaneyekî netewî nava xwe de ava bikin. Dîroka wan yeke ji ber vê yekê mecbûrin bi hev re bixebitin. Nakokên siyasî hebin jî, partiyên cuda hebin jî. Li ser vê fikre te mereq dikim. Yani bi rastî sînor bi salan e wateya xwe kirî di nav Kurdan de tenê ji aliyê yekitiya gelê Kurd hin pirsgirêk hebûn. Demek serdemek Kurd dîsa yekitiya xwe pêk anî lê di van salên dawîn de ev yekitî
gelek derbe xwarin mirov dikare wer bibêje lê belê em vê tiştê dibêjin em dibêjin heta hemû Kurdên li cîhanê nebin yek bi hev re tevnegerin ew ê perçe perçe bibin xebatkarên an jî bibin berdestên hin gelên din an serdestên din ji ber wê sedemê em dibêjin heta ku Kurd nebin yek Kurd bi hev re ji ziman bigire heta siyaseta xwe bi hev re nemeçîne serkeftin gelek qas dibîne ha helbet mirov dikare bibêje em tu carî nabêjin herkes wek hev bifikire ji dema herkes wek hev bifikire nabe bila herkes wek xwe bifikire lê bila bi hev re tevgere ji ber ku berjewendiyê gelê Kurd di heman demê de berjewendiyê gelên rojhilata navîn hemûyan e Kurd heke bibin yek di çerçeveya berjewendî di çerçeveya destkeftî di çerçeveya hebûna Kurdan de di çerçeveya têkoşîna xebatên kurdewariyê de bigihê astekê ev bandorê hem li rojhilata navîn hem jî li gelek deverên dinyayê yên gelên bindestî ew ê bike ji ber ku îro em dibînin Kurd îdî hem ji bo hem bi têkoşîna xwe hem bi xebatên xwe hem bi sekna xwe cihek wek rojhilata navîn îdî bûye hêzeke mezin ne hêzeke pir mezin e lê bi têkoşîna xwe bûye hêzeke mezin ev jî gelek giring e bi rastî divê demên dawîn de ev ji xebatên hewlên ku ji bo yekbûna Kurda tê meşandin gelek giring e divê em ev hîn pêştetir biçe ev hîn hemû qadan bigire nava xwe şwa sînor tune sînor ji zû e di navbera Kurdan de rabiye mirov dikare wer bibêje. Gelek spas dikim Mustafa ki pirsa dawî pirsekinek taybet e derheqê gundê te de gundê em wekî gundê Baska dizanin gundê Baskayê girêdayê Vartwê ama tevê derê Bazikan nivîsiye Bazikan û Baska aynî gundin çima Baska biye Bazikan yan jî Bazikan biye Baska çawa tarîf dikî? Bi rastî di navê berê de Bazikan tê bikar anîn piştre wek Baskan hatî bikar anîn her du nav heman tiştin Ermenkiyê Bazikan an jî Baska gundê Ermenan e piştre gelên din em bibêjin bi piranî gelên bên Sunî li wir dijîn lê gelên me yên Alewî jî piştre hatine bicih bûne gelên me yên em bibêjin ji bilê Ermenan yani ji piştî sala 1915 ku Ermen ji bi zorê bi darê zorê hatine sürgün kirin pişte kurman jî hatine bicih bûne niha bi piranî gelên me yên Kurd li wir bicih bûne Gundekî kevne Bazikan Baska yani gelek gundek gelek kevne yani em bêjin hîn pirên kevn hene em bêjin hîn gelên kevn hene li wir Bazikan gundek an Baskan gundek gelek kevne yani niha hemû gelên me yên li wir em bêjin gelên me yên Ermen ama mamoste Mevlût Ermenî mane li Baska ana hêjî Ermenî malbatên ku xewekê Ermenî pênasê dikin hêjî hene yan xwe vedişêrin çawa ye? Yani bi rastî çawa bû tu Ermen nemabûn li wir piştre ew zarokên Ermenan yên ku ji destê wê nijat kujiyê an jî qetliyamê xilas bûne 5-6 zarok hatine piştre li ser gundê li ser malên xwe bûne xwedî malên xwe ew yên ku mane û ew jî xwe wek Ermen qebûl nekin jî xwe herkes ji wan re dibêjin Ermen yani ha qebûl bikin ha qebûl nekin lê herkes wek Ermen ji xwe wan binav dikin lê mirov dikare bibêje ji wan zarokên ku xilas bûbûn berê nifşek an du nifş xwe veşartin wek ku Müslüman bin wek ku Sunî bin xwe nîşandan lê berê nifşên piştî wan îdî rasterast dibêjin em Ermenin bûyî awa jî tev digerin yani erê her çiqas ku ji aliyê olî ve ne Xristiyan bin lê ji aliyê jiyana xwe ve mirov dikare bibêje hemû îdî xwe wek Ermen binav dikin ev jî bi rastî giring e ji bo ku gelek divê xwe bi navê xwe binav bike xwe bi hebûna xwe binav bike zimanê wan îdî nemaye bi rastî divê îdî zimanê xwe jî hîn bibin giring e bi rastî. Mamoste Mevlût Aykoç mala te ava gelek spas dikim ji bo tevlîbûna te. Spas malava ji we re serkeftin her hebin.